Jixwe mebera Sêmalka destpêka 2013 bi mubaderekê ji Serok Mesûd hat vekirin. Ev meber ji bo xizmeta însanî bi ji dever ji xelkê deverê re bi giştî û bi rastî ji wê çaxê heta ana vê meberê gelek xizmet ji miletê me re kirin, di warê însanî de di gelek wara de xizmet kirin. Maalesef hêdî hêdî ev meberaya îdarê destê xwe danî ser û gelek alozî ê siyasî peyda kirin ji vê meberê de heta giya derecakê ku teqrîba çend meha nahêlin Serkirdê Encûmena Niştiman ya Kurd li Sûriya derbasî wê hêlê li bibin tev got dawe ji Serok Mesûd jî ji wan re hat û ev bû pirsgirêkek siyasî gava nehêlin hêlek siyasî derbas bibe bi meselê siyasî bi kar hat anîn û va ji ji hedefa xwe yê esasî derdikeve û aloziya derbas dike. Ser wî esasî ev meber ana sekinî. Bêguman girtina meberê wê gelek Yanî tadayî ji milet re wê çêbibe, wê tebîetê wê hebe, wê tengavî ji milet re çêbibe. Em hêvî ne me'ber zû vebe. Vekirina wê jî diva be gi dûrî qedayê siyasî bikeve, bi rastî têkeve xizmeta milet de, di warê însanî de, di warê civakî de xizmetê bikin. Eger çiqas dûrî siyasetê bikeve wê bibe sebebê gi ev Me'ber bê vekirin darûrî ye, dûrî ecîndatên siyasî be, heta ku me'ber vebû têkevin xidmet siyasî em hêvî ne gi wê danûstendin di vî warî de bibe wê çareseriyek ji vê meseleyê re jî bê kirin.